Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn bi rahmetike ya erhamer rahimin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefqehu qewli. Îroj em di meha sisiyê meha Remezanê de bi we re ne înşeallahu teala. Madem ku ev meh meheke wisa ye ku şeref, qîmet û rûmeta xwe bi Qur'ana pîroz wergirtiye, em ê jî wek teberûken înşeallahu teala çend ayetên destpêka sûretê Beqere ku gelek birader em ê bêjin derbarê wê de xwendine, ê me ji wek teberûkekê, wek tezekurekê be înşeallahu teala ji ber ku bi eslê xwe wek nexşerêyekê ye, wek rêbereke Biçûçke. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim. Zalikel kitabu la raybe fihi. Huden lil muttaqin ellezine yu'minune bil gaybi ve yuqimune salate ve mimma razaqnahum yunfiqun. Vellezine yu'minune bima unzile ileyke ve ma unzile min qablik ve bil ahireti hum yuqinun. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike humul muflihun. Sadakallahul azim. Ulaike humul muflihun. Em dê ji wê dirê dest pê bikin yanî encam digihê wê dirê. Ew kesanan e yên ku rizgar dibin, yên ku xelas dibin, yên ku necatê dibînin. Baş e ew kesana kî ne, çi kirine, emelê wan çi ne? Em ê îca Ayet bi ayet ji destpêkê de vegerin dîsa. Xwedê Teala bi hurûf û muqeta û herfên ku qutqutî em ê bêjin wek herf in, elîf, lam, mîm, Xwedê zane mana wan î rasteqîn lê her yek ji wana bi xwe wek mifteyeke xezîneyên bêdawî ne. Xwedê Teala çêtir zane mana wan hinka gotine ewa Allah yek lefza elîf Allah e bi wasita Cibrîl lam yanî û ber bi qelbê Muhammed aleyhî selatû selam herfa mîm hatiye elîf lam mîm mana wê çêtir Xwedê Teala dizane. Ev kitêba hanê la reybe fîhî huden lil mutteqîn. Tu kitêb tune ye ku bi vî awayî dest pê bike lê Qur'ana pîroz bi vê îdiaya mezin vê ev kitêba hanê tu guman, tu şibhe, Tu em bêjin şek tê de tune ye ku ev kitêba hanê ku rêhber e ji bo însan, huden lîl mutteqîn, kîja însan? Ew însanê ku dixwaze sînorê xwe biparêze, ew însanê ku naxwaze Rebbê xwe wenda bike, ew însanê ku naxwaze xezeba Rebbê xwe bi ser xwe ve bikişîne. Ji bo ew însanê mutteqî ku dixwaze hay wî jê hebe, di rê de bimîne, di rêya hîdayetê de be, ji bo wan kesana rêbertiyekê dike, rêbertiyeke rast dike. Rêberekî rast e ta digihêjîne ve ulaîke humul muflîhûn ew kesana ne ku rizgar dibin, xelas dibin. Yanî rêberekî em ê bêjin di nîvê rê de nahêle û bernade. Baş e, zalikel kitabu la reybe fîh huden lilmuttaqîn. Baş e hinek îca wesfê muteqiyan dide ve dema ku ew însanek ku tirsa Xwedê pê re hebe, ku ku hesab û kîtabê xwe li hemberî Xwedê bike, li hemberî Rebbê xwe bike, di wê hesab wî hesabê hanê de be ku Rebbê wî wî çêkiriye, ne wek heywanekî serberdayî ye, îca çi jê sardir dibe? Ew kesanan e ku îmana xwe tînin. Îmana xwe bi çi tînin? Îmana xwe bi xeybê tînin. Ellezîne yu'minûne bil-xeybî. Temamê em ê bêjin ew em bêjin ku esasên îmanê bawerî anîna bi xeybê ye. Rebbê xwe em nabînin lê em îmana xwe pê tînin. Em heşrê qiyamet hesab û kîtabê nabînin em îmana xwe pê tînin. Melaîketa em nabînin em em baweriya xwe pê tînin. Hasilê kelam hemû ev ew kêlmeyên manewî, baweriyên me yên manewî em bi çavê xwe nabînin. Van bihîstiyarên xwe em ê bêjin ne tu karî destê xwe pê temas bikî, ne bi çavê xwe bibînî, ne bi guhê xwe bibihîzî. Evana giştûtik ji bo me xeyb e yanî bi tu heseyekî maddî em pê nahesin. Lê bi xurtiya eqlî, bi xurtiya îmanê dilî em ê bêjin merev xwe digihîne pişt perdê. Tu bi van heseyê ku di nav destê te de ne, Bibêjin van bihîstiyarî nav destê te de ne bi tiştê ku çav ber hev dike, guh ber hev dike, aqil di hev û tu sentezekê ji vana derdixî, tehlîlekê çê dikî, ji vê yekê bi awayekî qet'iyen em ê bên qenaeteke kamil bi te re çê dibe ku belê Rebbê te di paş perdê te bi. Bi meqsedeke geleke muhîm, bi şerefeke geleke muhîm tu şandî vê dirê û bi qaweteke em bêjin tu karibî îman bînî bi wê qaweta hanê em ê bêjin, bi wê feraseta hanê tu techîz kiriyî, tu amade kiriyî û şandiyî rûyê erdê. Loma ji xwe em ê bêjin tu dema ku te xwe xera nekiribe, fitra te xwe xera nekiribe daîra teqwayê de, îcar çi dibe ew rêya îmanê li ber te vedibe, îmana bi xeybê, yu'minûne bil xeybî ve yuqîmûne selate. A îcar encama ku em ê bêjin dîsa baweriya bi xeybê wek hey netîceyekê zorekê dide te, eger ku tu qet'iyen dizanî îmana te ya tu baş bawer dibî ku tu yê herî heşrê ber destê Xwedê Teala û tu yê sax bibî hesabê xwe bidî, muheqeq tu nimêja xwe dikî. Tu li firsetekê digerî ku navbera xwe û Rebê xwe çêkî. Li firsetekê digerî ku em ê bêjin bi Rebê xwe re yekser xeber bidî. Çi ye ew firseta hanê? Nimêj. Yuqîmûne selate, nimêja xwe îqame dikin, li ser niga dihêlin. Wellezîne yu'mînûne bîma unzîle îleyke we ma unzîle min qeblîk. Ew kesanan e ku baweriya xwe bi wan tiştê ku ji te re daketine ya Muhammed, temamê ayetên ku daketine. Quran ji destpêkê ta dumahikê ku gotina te yê, îrada Allahu Teala yê. Baweriya xwe bi vê yekê tînin û van însanê hanê dîsa pişta xwe dane silsila nubuwetê yanî pêxemberiyê ji Adem aleyhîsselam heta Muhammed aleyhîsselatu weselam heta Qur'ana pîroz ji suhufan bigirin kitêbê mezin ta Qur'ana pîroz baweriya xwe bi temamê van kitêbên hana tînin ku ji Xwedê Teala daketine wehyê înkar nakin. Ew jî yek ji tasdîqkerê silseleya ehlê tewhîdê ne. Ew jî yek ji wan şêrên ku xwe bi zincîra tewhîdê ve girê dane. Belê, Wellezîne yu'minûne bîmâ unzîle îleyke we mâ unzîle mîn qeblîk we bîl axîretî hum yuqînûn. Bi axîretê bi awayekî qet'îyen ewkek wan heye, qenaetek wan ê kamil ku naheje temamê şek û şubhê dinyayê êrîşî wan bikin, baweriyeke wiha ye ku em ê bêjin wan nalerizînin. Ulaîke alâ huden min rabbihim ve ulaîke humul muflihûn. Ew kesanan li ser hîdayeta Rabbê xwe ne. Yani em ê bêjin ew ê ku baweriya xwe bi xeybê anîn, ew ê ku xwe avîtin bextê xeybê, baweriya xwe bi xeybê baş dan rûniştandin û ew ê ku em ê bêjin nimêj ji wan sadir bû bi encama wê Baweriya bi xeybê û em ê bêjin ku dîsa rêberiya Quranê ji xwe re û ew wehyan ê semawî em ê bêjin ew jî qebûl kirin heqîqeta wê. Êdî em ê bêjin ew kesanan e însanê ku li ser hîdayetê di rêya rast de ne ku mexlûbî hisiyatê xwe nebûne, heyata dinyê wan nexirandiye, nexapandiye, heşê wan jî wan nexapandiye, karê xwe kiriye bi erka xwe re bûye û gihaştiye encameke dirist. Ve ulaike humul muflihun, ew kesanan e ku dê kesê ku xelas bûbin, gihaştibin meqseda xwe. Xwedê Teala me bike ji wan ferdên, wan mucahîdên, wan qehremanên hanê ku bi erka xwe re bûne, bi wezîfa xwe zanîbûne, xwe ji dest bernedane, heyata dinyê çar rojê te'm û kêf û lezetên wê Ew nexapandine, nehiştiye ku em ê bin dev ji tefekurê ku bi mexseda heyata xwe dakevin û li gorî wê jî emel bikin û bi wî şeklî bigihêjin wan kesên ku digihêjin hîdayeta Rebbê xwe. Xwedê Teala me bike ji wan însanan a înşallahu teala.